Piştî belavbûna vîrusa koronayê li cîhanê ku ji alî rêxistina tenduristiyê ya cîhanî ve bi nexweşiya cîhanî hatiye binavkirin, êdî xelk pabendî bi rênmayên xweparastinê dibin. Yek ji wan rênmayan danîna maske. Lê du corên mask hene. Yekem maska kesayetî ku ji caw tê çêkirin, corê duyem maskên pizîşkî ye. Lê hejmarek ji pirsyaran derbarê çavaniya bikaranîna wê bi awayekî durist tê kirin, wekû divê çend mask li ba min hebin. Dibe ku ji kêmayî ve du mask li ba te hebin. Bi vî awayî tu dikare maskeke din bikar bînî eger maska te ya yekem nepak be. Çi demê dikarim maskê rakim. Gerek tu maskê danî dema tu di nav xelkê de be û tu dikarî rajiyê de dema ku xelk li derdora te nebin. Çawa rajim maskê. Yekem tişt destê xwe bi av û sabûnê bişû, piştre maskê di rêya lastîkên piştguh rajiyê de bê ku tu destê xwe bidî parça pêşiyê ji maskê. Kengî maskê bişûm. Piştî bikaranîna mask dibe ku were şûştin, ev yek metirsiya vîrusa koronayê kêm dike. Çawa maskê bişûm. Maska kesayetî piştî her bikaranînekê dibe ku bi ava germ û sabûnê were şûştin. Maska pizîşkî dibe ku were avêtin piştî bikaranînê.